Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera ku lê dimînin ji bo hemiyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê rawestin. Gelo Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmeya wanî kar çawa ye? Sala perwerdê ya 2022, 2023 çawa derbas bû? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikeve çi ne? Mekanîzmeya wanî ya li darxistina ezmûnan çawa ye? Amadekariyên wan yên ji sala ji bo sala perwerdê ya nû 2023, 2024 di çi astê de ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekem Mamoste Zelûh Bekir, Hevseroka Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê, Mamoste Zelûh xwîn bi xêr hatine. Her wiha mêvanê me yê duyemîn Mamoste Fadil Çawîş, ew jî Hevserokê Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê, Mamoste Fadil hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Mamoste Fadil de dest pê bikin. Mamoste Fadil niha sala perwerdê ya 2022, 2023 hat qedandin. Bêguman tevî gelek zehmetî, gelek zordariyên ku tên jiyankirin li gorî rewşa Şehbayê, yanî salekî bi kêmasiyên xwe, bi serkeftiyên xwe derbas bû. Niha wîn wek Desteya Perwerdeyê beriya ku em derbazî nirxandina sala 2022, 2023 bibin, wîn wek Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmaya we yê kar çawa ye, bi çi rengî ye? Kerem bikin. Destpêkê em sala perwerdeya nû li tevahî xebatkarên Desteya Perwerdeyê destpêkê pîroz dikin. Xwendekarên me yên giranbuha jî pîroz dikin. Di heman demê de civaka me ya welatparêz, civaka me ya berxwedêr yê ku li herêma Şehba bi taybet jiyan dike, rixmî ku derfetên jiyanê astengiyên wê jî em vê sala perwerdeyê li tevahiyan pîroz dikin û bi hêviya serkeftinê û em bikaribin vê nifşê xwe yê nû di astên herî jor, di astên zanistî, bîrdozî, exlaqî, polîtîk de di astên herî jor de jî em wan bibînin. Wek mekanîzmaya Desteya Perwerdê li herêma Şehba û Efrînê awayî em bên em bêjin niha wek hevserokên desteyê munesiqiya teng heye. Ev ev munesiqî em bên ji hevserok û her du cîgerên hevserokên desteyê desteyê û rêveberiya ofîsa jin û em bêjin him nûnerekî me yî şeşemîn jî heye û şêwermendin desteyê ev muneseqî ji van pêk tê. Kêlek wê jî em bên ev muneseqî kar û xebatên xwe tekmîlên xwe heftane digirin Civînên mehane ji Meclîsa Perwerdê re jî li dar dixe. Dabaşkirina kar, kontrolkirina kar, birêvebirina kar ji bo perspektîv. Ên ku tên dayîn biryarên ku giştî derdikevin şopandina wan biryaran heta kijan astê tê meşandin heta kijan astê em karin pêk bînin. Li kêlek wê jî em bên meclîsa desteya perwerdê heye. Ev meclîs ji rêveberiyên dibistana di hundir navçeyan de pêk tê û ji hin lijneyên me wek lijneyên lijneyê ziman heye, komîteya perwerdê heye, yê xedemet heye, meliyê heye. Ev meclîs jî ji van pêk tê. Di heman demê de eynî tişt em bên di hundir rêveberiyên navçeya ew jî xwe bi şêwazkî rêxistin dikin. Pênc navçeyên me di hundir herêma Şehba de hene û Efrînê. Ev navçe ji aliyê wek rêveberî ji sê rêveberiyan pêk tê. Di du wek hevserok temsîl dikin û yek jî sê wek cîgerê wan em bên ev sê wek rêveberiyên giştî yên navçeyê bi taybet jî em karin bêjin kar dikin. Kêlek wan arşîfê wan heye, meliyê wan heye. Ev her navçeyek navberê 14, 16, 17 dibistan tê de hene. Hejmarê giştî yê dibistanê me 72 dibistan in. Wek avahî 68 avahî ne niha tên bikaranîn. Te dî dibistanên seretayî navîn amadeyî heye. Dan hin dibistanê me di danin, di danin. Hejmarê dibistanên yên ku perwerde tê de tên meşandin 72 dibistan in. Ev bi vî şêwazî rêveberiyên dibistana mesela bên ev dibistan têne birêvebirin. Em dikarin bên kurtasî mekanîzmeya desteyê ev e. Li gorî rêziknameya nû yê desteyê, deste wê guhertinekê jiyan bike. Hin wek dibên komîte, hin lijne, hin mekteb hene pêwîst e di desteyê de bên avakirin. Ew jî li gorî rêziknameya desteyê nû Kar û xebat li ser wê jî were xebatandin yanî desteya perwerdê di demên nêzîk de îhtîmala guhertinekê jî jiyan bike da cî rêveberin dibistana de. Belê. Belê. Mamoste Fadil Noqna we got li herêma Şehbayê 72 dibistan hene. Wek avayî 68 in ema tevî du dana di hin dibistanan du dan in. Niha ev dibistan Seretayî çiqas hejmarê xwendekara ye, navîn, amedahî, bi giştî hejmara xwendekaran çiqas e? Bi giştî hejmaran xwendekarên me yên sala 2022, 2023 yê sala perwerdê nêzî 13600 xwendekarî me bîn. Yên ku dawiya salê derbasî ezmûnan bînin. Destpêka salê hejmarek cuda bû tedî ji ber rewşên taybet ku herêmê jiyan kiriye, ji ber rewşên koçberiyê, ji ber rewşên aborî hin xwendekar ji dibistana qut bîn. Em bên destpêka salê hejmarê xwendekara zêdetirî 14,000 xwendekar bîn. Ema hinekî heta dawiya salê hinek xwendekar ji dibistanê qut bibîn. Yên ku derbasî ezmûna ezmûnên ezmûna bînê Em dikarin bêjin nêzî 13,600 xwendekar bî. Di vir de em dixwazin vê jî bînin ziman. Di dawiyê de em bên hejmarê xwendekarên ku bi ser ketinê rêjeya serkeftinê gihîşte 96 96% xwendekar bi ser ketin. Te dî sîstem nirxandin bî, metirsî ji wê hatibî. Ji bo seretayî metirsî hebî ev sîstem were rûnişkandin, ne tê rûnişkandin tevî kêmasiyê me ne em karin niha. Belê zoten em ê werin ser sîstema nirxandinê. Belê mamoste te dî niha we qalê kirî li vê derê 13,600 xwendekar heye. Niha yê seretayî çiqas ne, navî namedayî çiqas ne her wiha di nav wana de pêkhateyê kurd û ereb. Yanî te dî Li Şehbayê du pêkhateyên sereke ne ew jî Kurd û Ereb in. Hejmarê ê pêkhateyê çiqas e? Niha em bên hejmarê pêkhateya Ereb li cem e wek navîn nêzî 700 xwendekarî me hebî. Di amadehî de hinekî xwendekar hejmarê wan tenê refî 10 em bên li cem e pêkhateya Ereb hebî. Bi giştî em karin bêjin hejmarê xwendekarên Seretayî nêzî 9000 xwendekar bî. Ê seretayî çiqas ê seretayî? 9000. Belê. Xwendekar bî. Yê di qonaxa navîn de jî 2300 nêzî 2300 û yanî hinek kisurê wê jî hebîn. Di ê amadehî de 780 xwendekarî me nêzî 780 xwendekarî me hebî ev sala perwerdê 2023 22. Belê ji wan ji pêkhateya Ereb çi qas hebîn xwendekarên Ereb? Ne me me anî ziman xwendekarên pêkhateya Ereb weke hejmar di destê me de ew jî 820 xwendekar bîn navîn û amadehî. Te dê amadehî jî tenê refî. Belê yanê di navîn û amadehî de hene 820. Nêzî 820 bî 820 xwendekar cem. Hejmarên mamosteyên ku va xwendekarna perwerde. Hejmarê mamosteyên ku hev xwendekar perwerde dikirin 920 mamosteyê me yê musebet hebîn û em bên em dibên mamosteyên wekelê jî ew jî gor rewşê valatiyê der ew bi me re kar û xebat didan meşandin. Heftê mamosteyê me nêzî heftê me mamosteyê me jî wekelê hebî. Bi giştî endamên desteyê tevelijnên xizmet xizmetê em bên parêzvan arşîv meliyê em bên giştî endamên desteyê 1133 endam bîn. Belê. Baş e. Em ê werin gel mamoste Zelîh. Mamoste Zelîh niha wek dibêjin mekanîzmaya kar desteyê perwerdeyê û hîndekariyê yanê hinekî hat naskirin. Her wiha hejmarê ku tevahî li gorî desteyê kar dikin ew jî hat naskirin. Niha ji bo nirxandina sala 2022 2023 ya perwerdeyê we çawa derbas kir? We çawa dît? We di ku de serkeftin dîtin? We di ku de dît kêmasî heye? Hûn ê çawa bikin ji bo sala bê jî? Yanî bi giştî nirxandina sala 2022 23 hûn çawa dibînin? Belê, di sêrê de em jî sala xwendinê ya 2023 24 em li hemî xwendekar, mamoste, gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê em pîroz dikin. Ji xwe yanê fêrkirin xwendin hêmanekî herî sereke ye di sîstema proja rêveberiya xweser de. Yanê em dikarin bibin stonê esasî ye jî di vê projeyê de. Sîstema perwerdê sîstemekî xwe dispêrê em bibin yan ku felsefa perwerdê felsefakî em bibin zanistî ye, ciyanî ye, exlaqî ye. Ê ev jî naveroka karê me bî em bibin wek destayê perwerdê ya kantona Efrîn û Şehbayê. Di her salekê de her salek xwendinê de di destpêka wê de helbet de wek hemî destayên dîtir jî pêlinsazî jî hene em bibên stratejî jî heye. Ez ê meselen di vê salê de pêlinsaziyê min ê min hene yê gor sala xwendinê ev hemî tên dînandin. Ji xwe yanê salekî têr û tijî xebat bî, kar bî, îsrar bî li ser em bibên astengî ango tiştê ku rastî me hatiye. Ji hemî beşa de ji xwendekar de dibe, ji mamoste de dibe, ji malbet de dibe. Ev hemî hevdu temam kir yanî giştî bî em bibên berxwedanîkî em bi rastî jî em dikarin di nav di kevana de bînin ziman yanî berxwedanîkî bê hempar hat dayîn di vê karî de. Ji xwe destpêka sala xwendinê hat destpêkirin yanî heman heyvek du heyv derbas bîn nêzî mehekî xwendin hate telûqkirin di hundir dibistana de. Zatê sedema wê jî ev hîsar ev embargoyê ku li ser kantonê yek ji aliyê em bibên rejîmê de hatî ferzkirin erê qutbîna sûtemeniyê bî pir pirsgirêkekî mezin ji bo me wek desteya perwerdê him ji bo em bibên karê desteyê xebatên dibistana him jî ji bo xwendekar û mamoste çûyîn hatinê wan dibistana yanî zehmetî gelek bîn fe em neçar man piştrî ku me hewldanên xwe gelek kirin bi meclîsa tenfîzî re bi cîhetên pêwîndar re yanî eleqat da her derekê de lê ema em neçar man me heyvekê xwendin rewestand di dibistana de werza yekê yanî em dikarin bibên werza yekemîn di heyv xwendin hebî. Zatê pişra jî em. Ew ji te dî meha 12 heta serê salê bû. Erê. Dîrek min derbazî em bibên ezmûnê nîvê salê bî ya werza yekemîn bî. Zatê dîra ku em ê dest bi werza duyemîn bikin ew erdija ku çêbûye bandorekî pir mezin li ser sîstema me ango dibistana kir. Ji ber em bibên dibistanên Şehbayê piranî seqet in, piranî hatine rûxandin. Belê herêmekî şer e, binya tehtî di hundir vê herêmê de em dikarin bibên 80% xirabe ye, yê mayî jî seqet e. Zatê dibistan yek jî ji wê em bibên enasirê avahiyên binya tehtî ne. Ê me pir hewldanên xwe kir ku em xwendinê ango perwerdê carek din di dibistana de em dewamê telûq nekin lê ema xeterî bi rastî ser jiyana zarokên me hebî, xwendekarên me hebî. Wê demê jî dîsa heyvekê me xwendin rawestand di hundir dibistanên me de ji bo ku em rewşên dibistana hûnên ser hev de me pir astengî kişandin, îmkanet tune ne, demsal sar e, xwendekar yanî em ê çawa bikin em pir gerîn, me pir hewl dan ema me nikanî me hinek bedîl yanî me xistin em tiştinî bedîl ava bikin. Me di du dibistan sê dibistan me de me çadir vegirtin. Xwendekarê me di werza duyemîn di hundir çadira de sala xwe qedand. Wek alternatîf ji bo avahiyê. Erê yanî pir rewşkî zehmet bî. Demê em bibin demsal ket gîşt havînê germ bî xwendekar temenê wan biçûk bîn nikanîn tehmil bikirana. Lê ema her tim em bi wan re bîn yanî bi rastî jî yanî em wek rêveberiyan destayê wek em bibin muneseqiya destayê Em bibên rêveberê me, em bibên ê mucemaetên me ê navçeya. Em her tim bi wan re bîn, lê kêlek wan bîn, gav bi gav ji bo ku em ev siûbetên ku hene em nikanibin, em nekin bend ji xwe re. Belê, birêz Zelîh Tedî heta peydakirina çadiran ne zehmet bû? Belê, ji ber em me got yanê dûrpêça ku li ser herêmê her tiştik li pîşê dibe bend yanê ku em çadira derbazî Şehbayê bikin bi rastî jî Yanî birol ser haciz ma û derbaz nekirin ji me re. Me yanî tiştê ku dest me de heye me dînan em bibên me li cina çadir dînan bê ezêl bîn me li cina nikanî çadir peyda bikirana pir wext ber xwe da heya me ev çadir hanîn ser hev de. Ji ber bi rastî jî yanî ev hîsar ev embargoya ku heye zextekî pir mezin dike. Him ser psîkolojiya mirov, him ser kar xebat, him ser yanî berxwedaniyê jî. Lê ema em gelek elimî ne, em berxwedaniya xwe tê de îsrarli ne. Me gotiye yanî her tiştek astengî li pîşa me nabê bend. Bi rastî jî em jî di wê wê giraniyê de yanî me tevger kir. Hemî mamosteyên me amade bîn yanî. Xwendekar jî amade bîn, dihatin yanî ji xwe re nekirin bend, got bin çadira de bin, got dibistan cina de Dîwarê wan seqet bî me hema termîmetinî ku hema em yanî bes enî em wê xeteriyê ser ciyanê zaroka çîçkê sivik bikin. Mamoste hin cara di di çi refa de bîn ders didan demê hezret irtîdadiyê çê dibîn wê xwendekarine bi wê lezbînê derdixistin derve ji ber çi ye dîwar seqetine, siqif seqetine. Yanî him psîkolojî giran bî rewş û him wek rewşên dîtir jî giran bî. Lê ema bi rastî jî dema dawiya salê de em derbazî ezmûna bîne. Me mehekê xwendin jî dirê yanî dewam dirêj kir. Ji ber biryara ku ji Destaya Perwerdeyê ya Bakur ji Latî Sûriyê de derketiye, dawiya meha Eyarê de wê dibistan werin girtin. Ema ême wek Destaya Perwerdeyê yê vi derê me ew tişt di civînên xwe de jî nîqaş kirin. Me got li cem me feqê telîmî heye, li cem me xwendekar em bibin me mînhac temamî xilas nekirin. Wê ji bo xwendekar derbazî ezmûnê xwe yê dawiyê salê bibin, dibê ku mînhac werin qedandin. Di wir de jî yanî hate erêkirin ku em mehekê xwendinê sala xwendinê dirêj bikin. Bi rastî jî heya 25 şeşa xwendin di dibistanê me de hate berdewamkirin. Ezmûnên dawiyê salê jî hatin qedandin. Xwendekar pir bi moral coşekî mezin jî tevlî ezmûnên xwe bîn û rêceyê serkeftinê ku derketine demê ku me dîtin bi rastî jî hemû kedê ku me dane, hemû ku em bibên psîkolojiya ku em tê de me jiyan kiriye ev hemî me bîr kir çima demê ku me ev yanî em bibên Kenên zarokên me, şabînên zarokên me bi serkeftinên xwe demê me dîtine. Em wek kesên ku em bibên kar xebat em bi hevdu re didin meşandin. Pir em şabîn û me yanî me pê hesî encama ku wê kedê me dayî me girt. Lê ema jî bi rastî jî yanî salekî ez dikarim bêjim yanî salekî yanî tê de tehediyat pir bîn ji me re. Yanî bi taybet wek Destaya Perwerdeyê ya Viderê ya Herêma Şehbayê û Efrînê yanê me tiştek ji xwe re nekir bend ji bo ku em dibistanê xwe bigirin. Yanê çi kêliyê de çi rojê de derfet hebî me hewl da yanê ev xwendekar ji dibistanên xwe qut nebin. Ev bi serê xwe tehedîkî pirî mezin bî ji me re. Û zate ev hîsara ku heya niha berdewam e yanê. Belê, belê yanê me em him ketin sîbaqekî bi zemen re, em him bi bi hundurî xwe re em ketin tehediyekî. Erê, em ê çiqas kanibin tehmûl bikin ku em encamê bigirin. Bi rastî jî yanê encama ku derketiye, ezmûnî ku hatine kirin, me pişt re ezmûnên xwendekarên azad yê navîn ew bibûrîne ê bekelorya û refê nihê jî me çêkirin. Yanê demê xwendekarên me yê azad jî hatin ezmûnên xwe kirin û rêceyê serkeftinê di nav wan de jî bilind bî. Em pê hesîn yanî him meraqek ji hêlê civakê de jî heye ku em bibên sîstema perwerdê li ser lingê xwe bê û nekeve bin bandorê her tiştekî û him jî kesên ku di hundir vê saziyê de dixebitin ji mamoste ji kesên ku em bibên rêveber ji her kesekî keda xwe tê de hebî û ev tişt hevdi temam kir. Bi xwe yanê astengî ku hebîn yanê astengî derveyî ku em bibên me dibistan rawestandin ji em bibên qutbîna sûtemeniyê ji ber embargoyê ji ber erdhejê ji ber zerfên malbetê yê civakên yên zehmet yanî wek astengiyên dîtir jî hebî yanî em dikarin bibên sala xwendinê qedî nîsbakî hindik xwendekarên me me pirtûk kanîbîn ji wan re bianîna. Yanî hiro em bibên pirtûk pir tiştekî girîng ji bo xwendekar lê ema wek em bibên me nikarî peyda bikire ji ber ev hewacizên rejîmê bernadê yanî şerê erê çapxane tune ne yanî mekanîzme ne muwefer e ku em çapxanakê jî li vir amade bikin ê yanî hewldan hene em kanibin pirtûkan ji hemî sifûfa re em biemînînin ji her sê qonaxa re lê ema hewacizên rejîmê bi rastî yanî hîsarê xwe roj ji roj zêdetir dibe û girantir jî dibe. Zate bi wê moralê, bi wê heyecanê di demsala havînê de yanî demê ku dibistan hatine betlankirin ema em wek desteya perwerdê me karê xwe re newestand. Piştî wê em bibên li ser me got ser ezmûnên xwendekarên azad em bibên merhela yekemîn ya dudiyê tekmîlî hebî ji bo şehadên em bibên refê neh û yê 12 qedandine li ser wan kar xebat hate kirin. Civîna dawiyê salê ji mamosta re hate lidarxistin. Kar xebatê destayê perwerdê hate nirxandin tê de. Dîsa li kêlek wê kar xebatê înşeat û gor îmkanetên ku hene dibistanên ku ji erdhejê ziyan dîtine, dibistanên yê dîtir hinek karê înşeat yê xedemî hebî ew kar jî berdewam bî. Li kêlek wê pêwîstiyên me yê sala xwendinê ya nû ya 2023 bi 2024 li ser wan jî hat sikinandin. Yanê em bibên ev bêhnvedana havînê ji bo mamoste û xwendekarê me Bi rastî jî yanî wan tê de hinekî em bibên ve hez dîtin lê ema yê me plansaziyê me gelek bîn. Di hundir wê bêhnvedanê de jate perwerdên xurtkirinê yên xwendekarên me me vekir me plansaziya wê dîna ji bo ku tehdîrê Erê ji bo çend madeyên serekeyê bî him ji bo ku te dî ceme me got me di meha dibistan hatin rewestandin me got ceme feqê telîmî çêbî ji bo bilindkirina asta zanistî cem xwendekarê me em bibên mînak Di zimanê îngilîzî de yê erebî de mewadên zanistî de em bibînî wek fîzya, kîmya, bîrkarî û li kêlek wê jî tehdîrên xwendekarê me yê ku derbazî zanîngehê bibê ji bo wan jî tehdîr hate kirin. Li kêlek wê me di perwerden ji bo mamosteyên xwe vekir, perwerdên îdad medresî ji bo ku yanî ev salê pîşê me sîstema nirxandinê wê Di her sê qonaxa de bê tebqandin, seretayî navîn amadehî ji bo em bibin felsefa perwerdê, perwerdakî îdad medresî bî. Me li ser du merhale zati dest pê kir. Merhale yekemîn rêveberiyên hemî mutehedîsên dibistana yanî rêveberiyên dibistana û hijmar ji mamosteyên ku karên erşîfê re yên ku eleqedar dibin ev perwerdê xwe dîtin û merhale duyemîn hemû mamoste her Grûpekî mamoste di hundir dibistanê xwe de wê perwerdê dîtin. Yanê yanî di havînê de amadekariyê me ji bo sala nû xwe pir bîn. Pilinsazî. Em ê werin ser wê mamoste. Yanê ez dikarim bibim yanî sala xwendinê ya 2022 23 2023 2024 bi hevdu ve hat girêdan. Ji ber çima? Ji ber di 2022 23 de me hinek tişt yanê tê de em dikarin bibim him di alî feqê telîmî de him di alî înşeata de Him di alî em bibên xwendekar û mamoste de yanî hinek me xisar dîtin, ziyan dîtin. Me hewl da em di havînê de wê tewîd bikin. Welhemdullah yanî ev plansaziyê ku me havînê de dînayî plansazîkî xurt bî. Yanî em dikarin bibên yanî sedî 80 sedî 90 me hewl da em wê zirarê xwe tewîd bikin û pir bi moralinî bilind me dest bi sala xwe ya nû kir zate. Zatê hîro Sala xwendinê ya nû dest pê. Belê, baş e, em ê herin gel Mamoste Fadil. Mamoste Fadil em ê werin ser mekanîzmeya lidarxistina ezmûnan. Te dî ji bo sala borî jî 2022 23 wek Mamoste Zelih jî qalê kirî yanî tevî nirxandinê giştî. Sîstema ji bo seretayî we daniye ew jî sîstema nirxandinê bî. Niha hinekî wîn bikaribin sîstema nirxandinê şîrove bikin, sîstemekî çawa bû, erêniyê wê çi ne, neyîniyê wê çi ne, sal çawa derbas bî, ji bo navîn amadeyî jî sala borî çawa bî. Yanî mekanîzmaya ezmûnan bi giştî hûn çawa dixwînin? Niha wek tê zanîn sala par ya perwerdê ji bo seretayî sîstema nirxandinê bî. Ev sîstema nirxandinê te dît tê de ezmûn hat sekinandin. Tenê ser wek nivîskî derbas nebî xwendekar te dite ezmûna re derbas nebîn ew sîstem hate meşandin. Ev sîstem ser bingehê nirxandinê wane wane. Em bên her waneyek mamoste demê em bên ew waneyê xwe ji bo xwendekaran bi dawî dikir. Di hundir wê waneyê de li gorî wê waneyê pilen her waneyek pilen li ser bîn taybet pileyên taybet ji bo her waneyekê bîn. Ev wane mamoste dişopand acî tevlîbûna xwendekar ji dersê re, alî bersîvdayîna pirsa, alî xwendekar bi çi rengî em bên pirsên xwe dikirin, di kijan astê de pirsên xwe ji mamoste dikirin, karî malê hebî, çi qat ferqê de, karî mal heta kijan astê biborîne, heta kijan astê ev karî mal xwendekar bi serkeftî dida meşandin. Ev ji bo babatna mesela em bên weke bîrkarî, weke em bên zanyarî ema werin ziman ji bo ziman te dî di ziman de teybetmendiyên hene di tevahî waneyan de yek in. Weke em bên xwendin, têgihiştin, nivîsandin, rast nivîsandin. Em bin ev tişt di ziman de yek in. Ama di rêziman de cuda ye. Di rêziman de wek me behsê kirê bi wî şêwazî pile dihatin girtin. Em werin milî ziman de wek me gotî têgihiştin, xwendin. Li ser va esasê van her dersekê pileyên cuda hebîn ew pile digirtin. Ser vê bingehê dawiya salê yan jî dawiya werzekê ev pileyê xwendekar em bêjin di her mehekê kom dibîn. Piştî wê her her çar dem mehên werza yekemîn kom dibîn encama xwendekarê yê werzikê derdiket. Meh mehe piştî wê mesela em bên arta kom dibî encamê werzekê ji bo xwendekarekî derdiket. Dawiya salê encamê her du werzan komî hev dibe encama dawiyê ya xwendekar derdikeve. Di vê encama dawiyê de xwendekar ser kijan astê wê arta derbasî sala pêş bibe yan jî di refê refê dubara bike. Te dî refê yek, du, sê binkeftin nîne di van her sê refan de. Cem e çar û pênc û şeş em bên. Heya zanîngehê. Heya zanîngehê binkeftin dor de hebî. Ev binkeftin jî ser kijan astê ev xwendekar pileyên xwe giştî wê 40% derbas ke. Di pileyên giştî de. Wek rêje. Wek rêje pileyên giştî de. Ama her babetekê de jî di her babetekê de jî ji bo ku xwendekar di wê babetê de bin nekeve pêwîst e dîsa 40% kom bike. Em bên ger hejmarê wî giştî 40% derbas kiribe em vedigerin babetin ku babetin ev xwendekar binkeve. Zimanê dayikê te dî li gel me em bên pêkhateyê ereb Zimanî erebî bî, pîkoteyê kurdî jî zimanî kurdî bî. Milî em bên kantonên Cizîrê. Rojhilatê Firatê. Rojhilatê Firatê li wê derê em bên Aşûrî hene. Ji ber wê jî em dibên zimanî dayikê. Zimanî dayikê ji her pêkhateyekê re ew zimanî dayikê xwendekar 40 qut nekir wê di wê madê de. Di wê salê de dimîne. Hem di madê xwe de bin dikeve û hem di salê de jî di salê xwe jî xwendinê jî dubare dike. Em bên ziman derbas kiribe em vedigerin reftar heye. Di reftar de jî ger ev xwendekar 60 silûk 60 qut nekiribe ji sedî dîsa xwendekar salê xwe xwendinê dubare dike. Em bên arta ji bilî van madda madda de din de şikîbe. Babatin din hebe em bên ev xwendekar tê de çêl naniye bin ketiye. Pêwîst e ev xwendekar di sê babatan de bi bin ketibe. Te dî par mesela em bên borî çi dikirin em bên du babata de bin ketibe wek dibêjin di babata de berê bin ketiba digotin rib'il elemê nanî ba bin diket. Ema îsal xwendekar di babata de bin keta jî ne ziman be ne reftar be. Ev xwendekar salê xwe perwerdê derbas dikir. Ema sê babata de bin keta ev xwendekar salê xwe perwerdê dubare dikir. Em werin navîn û amadehî, navîn û amadehî. Yanî sê babet bin derbas nake. Derbas nake. Sala xwe xwendinê taybet ji bo me got refê çar. Ev sîstem li ser tevahî xwendekarên me hat pêkanîn ji refî çar heta 12. Te dî bes em bêjin ji bo pileyên navîn û amadehî ê wan sîstemê ezmûn bû. Em bên dawiya her werzekê xwendekara ezmûnên xwe kirin. Di hundir wê werzê de jî ber ezmûn hebûn, devkî hebûn, nivîskî hebûn, nêrînê mamoste wek bêjin nêzî deh pile hebûn. Ew ji nêrînê mamoste jî hebûn, dawiya werzekê jî ezmûn dikirin. Eynî ew sîstemê me behsê kirê niha ew sîstem jî li ser tevahî xwendekarên me wek me gotê ji refa çar heya 12 ser hate meşandin. Ji bo sîstema nirxandinê em bêjin. Belê Mamoste Fadil biborî niha we qala sîstema nirxandinê kir te dî we got her heyvekê cuda cuda dihat komkirin. Yanî çima li gorî heyvê bî yanî li gorî demê bî ne li gorî dersa bî an jî li gorî unite bî wehdê bî. Niha em bên ev taybet nema babat giştî nebû rengî min. Me got ziman tedî babeta ziman cuda bî. Di ziman de ne li gorî heyvê bî. Di ziman de li gorî her waneyekê. Yani her her babetekê ferq û cudahiya wê heye. Bîrkarî mesela em bên pirsirêkê bîrkarî ew jî li gor ew ê bî. Li gor her waneyekî bî bîrkarî. Ziman eynî tişt. Li gel me em bên me çi hebî rê ziman hebî. Arta niha ew sîstemê mesela em bêjin wek mesela em mînaka em bibên em bên têgihiştin. Dacî têgihiştin de mesela em bên ev têgihiştin em mecbûr im mahane me xwendekarî xwe bişopanda. Asta têgihiştinê gişte ku bilind bî nizm bî. Ji ber wê jî em carna dibên mehane heye wane wane heye. Em bên xweş xwendin. Ev ev xwendekar di van waneyên min de di meha yekemîn me dest dibistanê xwe kir, di acî xwendinê de ast çi bî, meha piştî wê pêş ket. Ji ber wê jî hinekî şopandin. Mesela em bên hin xal hene tu mecbûrê ji destpêka salê heta dawiya salê bişopînê. Ew bi tiştê bi wî rengî mesela şopandin dixwast. Me hewl dida mesela em bên mehane mamosteyê me pileyên wî derxe. Ema hebîn li gorî waneyan bî ne li gorî wehdeta bîn jî li gorî waneyan bîn hatibî tenzîmkirin. Niha di sîstema nirxandinê ya nû de te dî sîstem ew sîstem hat guhertin. Di sîstema nirxandinê ya nû de wê ev xwendekar Eynî tişt wî şêwazî wî şêwazî pileyê xwe bigire ka em bim çiqa pêş dikeve ev xwendekar wî pileyê xwe bigire ema ser astê wehdeto ye. Giraniya her wehdeyekî rêjeyek jê re hatiye diyarkirin li gorî ew wehdê di wê pirtûkê de giraniyê xwe 20% e, 30% e, 40% e. Destpêkê ê di wê wehdê de xwendekar wê pileyê xwe li gorî sedî bigire. Ama piştî em bên ew wehda bi dawî bû jî xwendekar wê li gorî wê rêjeyê ku ji wê wehdê re hatiye diyarkirin. Em bên giraniya wê wehdê çiqas e? Sedî sibe ew pile li gorî sedî se werin encam derxistin. Dawiyê wê encamê wê kom bibe encamê xwendekar wê di wê babetê de dawiya werzekê were diyarinkirin. Ev sîstema nirxandinê ne me got jî Ya sala par hinekî kêmasa em bên kêmasiyê hatin jiyan kirin yek nenaskir yek nenaskirina civakê hinekî. Em bên dacî malbata da destpêkê me dest bi vê sîstema nirxandinê kir nenaskirinek hebî tedî wek civakê me ketibî wê zihniyeta ku Xwendekar pêwîst e ezmûnekê bike dawiya salê li gorî wê rêjeyê ezmûnê ezber bike derbasî sala xwendinê xwe ya nû bibe. Hinekî em bên ev di zihniyetê civakê de hatibî çandin. Sîstemê nirxandine hinekî astengî dît ji arî malbata de acî xwendekar acî nenaskirina sîstemê de hin mamosteyên me jî astengî kişandin. Di hin babata de astengî hatin kişandin. Ha em bên wek wek bîrkarî Mirov yanî em bêjin bîrkarî ger tiştekî nivîskî tune be ez ê bi çi rengî kanibim xwendekarî xwe wek bên rê. kom bikim rêjeyeke rast jî bidim xwendekarî. Kêmasî di wir de hatin jiyankirin. Em bên wek mijarê mesela em bên di zimanan de mijar cem te heye. Ger mijar nehat nivîsandin wê ser kijan astê tu dikaribê xwendekarî xwe di acî wêjeyî de di acî kanibe em bên çiqasa xwe kanibe xwe di acî nivîskî de îfade bike hinekî di wir de lawaztî hene. Te dî ev sîstem hinekî di wir de lawaztiyek me jiyan kir. Ji ber em bên ev sîstem bi nêrîna min mesela em bên li gorî derfetên em niha jiyan dikin Ew qasî te dî li Şehba herêm bi çi rengî tê jiyan kirin. Ew derfetê ku em kanibin pêdiviyên fêrkirinê di vi derê de peyda bikin, em kanibin wê astê hêm bilind bikin, asta ku her em bên ev sîstem ya herî serkeftî ye, em çi qas kan bimeşin. Ji ber wê jî em bên lêvegerînek çêbî wek me got di sîstema nirxandinê ya sala 2023, 24 wê ezmûnek hebe. Pêncî pile wê xwendekarî xwe ji nirxandinê bigire, dawiya werzê jî ji bo refê pênc û heya 12. Dawiyê werzê jî refê çar jî di nav de, di hin babeta de di refê çar de wê ezmûn hebe, hin babeta de jî wê ezmûn tune be. Dawiya her werzekê di her saleke xwendinê de dawiya her werzekê wê ezmûnek jî hebe. Ev ezmûn wê pêncî Xwendekar pêncî pilî xwe ji wir bigire û pêncî pilî xwe jî ji sîstema nirxandinê bigire. Te dî encama me em bên encama ku em dixwazin nîve nîv encama ku em dixwazin bigihîjinê ji sîstema nirxandinê em bikaribin tiştî ku xwendekar nas dike, tiştî ku xwendekar bi dest dixe di acî pratîkî de jî em pêk bînin. Hem di xwe de biçînin hem di acî pratîkî de jî em pêk bînin. Ema em bêjin em tenê sîstema ezberkirinê bigirine dest. Sîstema ezmûn bigirin dest. Te dî hin caran hin di hin kêliyan de xwendekar ezber dike. Ev ezmûn derbas kir, vê re ew zanebûn, ew tiştî girtî jî vê re derbas dibe. Ema em hewl bidin di acî pratîkî de em di hundir van xwendekaran ji bo pêşerojê jî di ev tiştî em nas dikin, em bi dest dixin, di acî pratîkî de jî em karibin pêk bînin. Wek em dibêjin ev sîstemê nirxandinê di jiyana me de ev tiştî ez nas bikim pêwîst e jî Pêkanînê wê pêwîst e. Ne no em nas bikim û min nikanî pêk baniya yan jî min nizanî pêk baniya kêmasîk e. Em hewl didin bi vê sîstemê em bikaribin xwendekarên xwe bi vî şêwazî derxin holê. Bi vî şêwazî em bên astê wan zanistî jî pêş bikeve. Yanê serkeftinê mesela em bên sîstemek di astên herî jor de xebatê gerek e. Hinekî ked û xebat hên ser milê mamoste Wê hin xebatek zêde. Pejirandina vê sîstemê jî tedî jê re wek dibê erdiya gerek e. Erê, em ji ber wê jî tedî ji bo berî ku dibistanê me jî dest bi sala perwerdeyê jî bikin, ji bo ku ev sîstem rast were naskirin, ji hevserokên desteyê de Bigir heya em bên mamosteyê me ku di rafê de van wanayan bide meşandin yan jî vê sîstemê bide meşandin di perwerdeyekê re derbas bîn ji bo ku ev sîstem kêliyên wê, ziraviyên wê rast were naskirin, pirsên mamoste hebîn, nêrînên mamoste hebîn, nîqaş di van perwerde de hatin kirin. Yan em di wê baweriyê de ne îsal ev sîstema nirxandinê wê bi awayekî Ji sala par bêhtir serkeftî bê meşandin. Belê yanê îsal heya refa 12 wînê vê sîstemê seranser bikin. Belê Mamoste Fadil niha pirsek derdikeve holê yanê ev pirsa nirxandinê ew biborînin ev sîstema nirxandinê û ev sîstem ji ku derê aniye yanê we afirandiye lê sîstemekî li hin welatên din hatiye jiyankirin we dîtî yanê ji ezmûna serkeftîtir e wînê li vê derê yanê dixin pratîkê. Yanî niha em bên li gorî şopandina aslên perwerdeyê li tevahî cîhanê te dî sîstem li her welatekî sîstemek cuda cuda tê meşandin. Em rastiyê bibên ji bo ji ber sîstemên welatên em carna dibên welatên pêşketî di vir de mesela em bên ev welatên ku asta perwerdeyê wan yê herî jûr. Niha em bên şopandinek me ji wan sîsteman re hat kirin. Em bên rast e dibek hin kes dibên ew ew welat. Taybetmendî wê welatî û taybetmendî vir ne wek Taybetmendiyekê jiyan bikin, taybetmendiyên me ne li gorî wan in. Ema ev jî ne tê wateyê ku ez perwerdeya xwe di wek dibêjin di astên lawaz de bihêlim. Ev sîstema nirxandinê te aramî jiyan dikir. Te şer jiyan dikir. Rewş çi dibe bila bibe wek me gotê rast e di hin jiyan de pêdiviyên. Pêwîstê te pêdiviyan heye bes ne tê weteyê ku ez îro di welatekî de ez sîstema perwerdeyeke nû didim avakirin ez nikan bimeşînim. Ji ber wê jî ev kombûnek bî wek meselen bên meselen bên Fêlende dibe, Swêd dibe ev welatên di astên perwerdeyê de pêşketî yanê wek dibêjin şopandina ku me ji wan sîstema re bî encama wê de meselen em bên ev sîstem li gorî materyalên me Ev sîstem hate hazirkirin û ji bo mamosteyan belgeyê wê hene der hene derketin holê ji bo ku em kanibin bidin meşandin. Refê neh û refê 12 mekanîzmaya wê çawa ye? Niha ji bo refê neh û refê 12 em vê re dibin qonaxa navîn û qonaxa amadehî. Heya ku xwendekarên me qonaxa navîn derbas bike, Te dît mijarê me behsê kirê li gorî babeta binkeve der bike em wê dubare nekin. Ama em bên xwendekarên me bawernameya xwe yê navîn bi çi şêwazî digire û yê bawernameya xwe yê amadehî bi çi şêwazî digire. Di navîn de wê pileyên wî refî heft, heyşt, neh li gorî babeta. Em nekevin wê şaştiyê niha em bên nêrînek derketibe em bên pilayê wê giştî refî heft, pilayê wê giştî refê heyşt, pilayê wê giştî refê neh em kom kin ê dawiyê salê û par vekin na. Di her babetekê de em bên mînak em bidin zanyarî, dîrok, erdnîgarî, dîrok mesela mînak bidin her sê sala kom dibe parveyê siya dibe pilayê wî yê dîrok derdikeve. Heman demê de yê ziman be yê erdnîgarî be ew di dawiyê de em bên ev komî hev dibin Rêjeya wî yê serkeftinê yê di babatên zanistî re. Pişt re jî tevayî komê hev dibin. Piştî wê jî mesela em bên babatên xemrevînî hene, em bên weke muzîk e, wêne ye, werzîş e. Ev her sê babat jî ew jî bi wî şêwazî derdikevin encama xwendekar yê dawiya salê jî. Ev ji bo navîn di heman demê de ji bo amadehî jî eynî şêwaz e ema Refî deh, 11, 12 Babetên ku xwendekar gir wêjeyî dibe, babetên wî wêjeyî babet babet felsefe dibe, sosyolojî dibe, babetên wî epleyên wî yê refa deh, 11, 12 kom dibin, parveyê siya dibin. Di heman demê de zanistî dibe, bîrkarî ye, fîzîk e, kîmya ye. Pleyên wî her sê sala kom dibin, rêjeya wî yê di wê babatê de derdikeve, piştî wê pleyên wan komî hev dibin. Baş e. Em ê werin gel Mamoste Zelîh. Mamoste Zelîh niha te dî mijara perwerdê bi rastî mijarekî gelekî fireh e, pirsê wê jî pir ne. Wek dibê him pirsnîşan jî li gel civakê jî hene vê sîstema çawa tê meşandin. Yanî kêm zêde em dixwazin wek dibêjin ronahî bikin tiştê ku pirsnîşanên derdikevin. Niha em werin ji bo sala 2023-24. Amadekariyên we we kirine çi ne? Proje û plansaziyê we çi ne? Bi xwe zate me di nirxandinê berî vê de jî me kir, me got yanê salê me bi hevdu ve bî, silsilak bî, mutewassil bî. Me dest pê kir yanê Heftekê isbû îdarî bî, sisî niha heya dehî niha isbû îdarî bî, hemû mamoste dibistanê xwe dewam kirin, ji tomarkirinê zarokan re ji bo wê hazir bîn. Zate ji bo em bibên refê yek temîmê wê derket, em bibin ji bo refê dehe, em bibin ji bo xwendekar yên em bibên 12 sefê 12 qedandine, ji bo ku em bibên derbazî mufadalê zanîngehê yê me'hed bibin. Ev giştî ji bo wê tehdîrê wê havînê jî pir yanî hat baş hate kirin. Hefteyek isbû îdarî derbas bû niha hîro em bikanin bibin di hemî dibistanê me de dewam dest pê kir. Dehî niha li giştî dibistanên Bakur Rojhilatê Sûriyê me dest bi salê xwendinê ya nû kir. Hemû mamoste li ser karê xwe bûn. Ji berî wê yanî xebatek ji bo ferzên mamosta, ji bo erkdarkirinên mutehedîsên dibistana hate kirin. Ji bo ku em bibin mamosteyên me yî branş perwerde cîn pêwîst hebîn perwerde hate vekirin. Em bibin wek branşa ol hisal dadikevin mînhaç. Em bibin ola êzdî heye, ola îslamî heye. Em bibin ciyên branşên din gerek bîn perwerde hate kirin. Yanê amadekarî ji bo him em bibin tiştên pêdîviyên dibistanê em bibin wek hazirkirinên Donişteke ji bo xwendekaran bibin wek em bibin qurtasiye. Zatê me got ji bo anînê pirtûka ev astengî ye. Yanî hisal ev astengiya hisal jî berdewam e. Me nikanî pirtûk peyda bikirana ji xwendekarê xwe re. Ev astengiya berdewam e jî. Wekî din ji bo alî înşeatê de me got ev dibistanên me zirar dîtine ê di erdhejê de ji bo wê jî kar xebatek jî me kir. Rastî îmkanet hindik bîn lê ema jî me hewl da ku em çadira lexo bikin hisalyanê ev çadirên ku me dînane ev dibistanên me yanî ev dibistan hazir in zaroka tê de. Belê dibistanên ku tevayî ziyan dîtine we serrast kirin. Erê me serrast kirin hazir in deriyê xwe jî hîro ji bo xwendekara vekirin. Zatil kêlek wê jî yanî hîro em bibên hemî em bibên rêveberiyê me nav cewla de bîn jî. Yanî ew coşa ku mamosta sala xwendinê ku dest pê kirî û xwendekarê me yanî mirov jê moralê digirê. Nîqaşat hebîn em bibên ji bo ku em ferzên mamosta bikin ew hew kar berdewam e. Zatê em bibên li kêlek wê pêlinsaziya me yê sala nû ev sîstema nirxandinê were nûşikandin. Di hundir dibistanê me de civak jî nas bike. Ji ber sîstema xwendinê ne tenê em bibin sîstemên dewletên netewî yê yek alî, sîstemekî tenê em bibin melûmat didan xwendekar û di dawiyê ezmûnek dikirin ya xwendekar bi ser keve ya bin keve. Bes ema felsefa me yê perwerdê cuda ye. Felsefakî dibe ku xwendekar fêr bibe, xwe nas bike, çanda xwe nas bike, zimanê xwe nas bike. Ji bo wê jî yanî dibe ku sîstema nirxandinê hisa ji bo wê plansaziya me yanî kar xebatekî ku em rojane şopandinê wê de bin bi rêveberiyê xwe yê navçeyê re û heman demê de ji bo mamosteyên me jî ev sîstem baş were nûşkandin, xweşik û jê sûd were girtin yanê. Yanî xwendekar jî mamoste jî jê sûd bigirin. Zati li kêlek wê jî em bibên wek pêlinsazî em bibên zati ev biryara ku di civîna me ya salê ya Destaya Perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê hate der. Yanî roja şemiyê mamoste giştî li dibistanê xwe bin, perwerdê xwe bibînin, tiştê ku tê de kêm mane. Perwerdê ser çi bibînin? Perwerde îdeolojî jî dibe, Perwerde em bên branş jî dibin, perwerdê materyale jî dibin. Kêmaniyê mamoste di alî perwerdê de çi ye wê dibînî. Yanî em bibin di hundir dibistanê xwe de ji xwe yanî hemî kes zanin mesela rojê xwendinê pênc roj in e ji pênc yekşem heya pêncşem e. Ema li di giştî saziyên me de sîstema dewamê yanî amadebînê ji bo kar ji şemî heta pêncşem e. Me jî got ew jî derfetek e. Ji bo ku em demê di havînê de perwerda vedikin ji bo mamosta, astengî jî tê de, cina neqebûlkirin jî tê de. Ji bo ku em wê astengîna jî yanî em li pîşê xwe hindik bikin. Yanî mamosta roja şemiyê were dibistanê xwe de mutewajê dibe, em bibin ji bo sîstema nirxandinê dibe, ji bo materyala dibe, ji bo branşa ku dide, ji bo tiştekî îdeolojî be, ji bo nirxandina rewşê wê dibistanê wê xwendekarina bi hevdu re bin. Zate ev jî yanî ser wê plansaziyê jî em ê bixebitin yanî. Em ê hewl bidin ew ew sîstem jî rûnê ciyê xwe de. Zate plansaziyê ku me dînayê 2023 2024 yanî ev sala xwendinê çi şert û merc jî werin pîşa me em sala xwendinê berdewam bikin. Yanî rawestandin tê de tune bê. Ku hîro em bibên zatê di vê alî de jî di heman demê de bangewaziyê me jî hene di cîhetên eleqedar de cîhetên em bibên ku kanibin hîro ev hîsara ku li ser me yên hinekî rabe siviktir bibe tedexul were çêkirin hîro em bibên ji bo astengiyên me îhtiyacetên me yê dibistanê em bi hêsanî derbazî Şehbayê bikin yanê em dikarin bibên yanê di giştî de tehdîrat Baş in e, rind in e. Zatê ji şeşî niha de li vi derê merkezî teqdîm mufadele ew jî li cem e hebî li. Ne ew pirs bipirsin, ew xwendekarên ku derbazî mufadele bin çiqas xwendekar li Şehbayê ne? Zatê gor hêjmarên ku xwendekarên her du beş ên wêjeyî û yên zanistî ku derketine nêzî 200 xwendekar heye. Zatê ew jî ê belav bibin di nav her sê zanîngehê me de, yê Rojava û yê Şerqî yê Firatê û li cem ev derê peymangehê Viyan Amare peymangehê Mamoste Refê me hesol di sê beş tê de tecdîd kirin. Beşê zimanê erebî yê bîrkarî berê hebî hatibî rawestandin. Hesol careke din em ê tê de xwendekara pêşwazî bikin. Beşê muzîkê hebî, beşê ziman yê Mamoste Refê, yê fîzye, yê kîmye. Yê îngilîzî, yê biyolojî ev hemî beş di peymangehê de jî hene. Zat li ser kar xebatê mufadalê ev bî ji şeşî niha de li ser tê kirin. Xwendekarê me berê xwe didin vi derê, tên mufadalê xwe jî diqedimînin. Wê li ku derê bê jî wê yanî xwendinê xwe berdewam bikin. Yanî em dikarin bibin yanê sazîkî em bibin ji gor pêlensaziyê ku tê dînandin giştî bi hev dire. Di astekê de kar xebatê xwe dikin û hêviyê me jî pir mezin e. Belê mamoste Zêlih biborînin wexta me jî tedî diqedê. Pirsikê ez ê ji we bipirsim tedî we qalê kirî îsal wê babeta ol diyanê yanê hem ji bo diyana îslamî hem jî ji bo ola êzdiyatî wê derbazî dibistanan bin. Yanê hemû kurd çima îsal ev ê derbaz bin tedî ji 2014 de Ji dema wek dibêjin êlankirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de heta niha di dibistanê de ev tişt tune. Çima îsal we daxist? Pêwîstî wê çi bê? Niha yanî em wek sîstem ew wek felsefaya perwerdê em ne dijberî olan e baweriyan e. Tedî ew digotin ew kar û barê ewqaf e yanî yekîtiya olan wê karê bike. Belê, niha di wê demê de nirxandinek wisa hate kirin lê ema di encamê de civaka Rojhilata Navîn civaka baweriya ye. Yanî hîr û baweriya civaka tirazî nerazî sereke ye, bingehê ciyanê ye. Felsefa me yê perwerdê zatê me got ciyanê felsefakî zanistî ye, felsefakî civakî ye, felsefakî çandî ye. Yanî ev lingên felsefa me yê perwerdê ye. Ê demê ku tu hîr û tu vê civakê têr bikê di alî zanistî de, demê ku tu vê civakê di alî çandî de têr bikê, Dibe ku tu wî di alî olî de jî têr bike, di alî rast de. Li ser wê kar xebat hate kirin heya ku em bibên mînhacekî. Erê, daxwaza civakê hebî me got jî yanê tu razî nerazî civaka Rojhilata Navîn civaka baweriya ye. Helbet de civaka Kurd, civaka Ereb ya Aşûrî ya Siryanî bawerî pir tiştekî bingehî di jiyanê me de ye. Daxwaza civakê hebî jî ji bo wê jî tehdîrat hatin kirin, mînhacên Em bibên ûlê em bibên îzdî ên îslamî. Erê li ser wê mînhacekî pir bi rengekî civakî, demokrasî, exlaqî hatî dînandin wêneyên xwe ku him xwendekar jê fêr dibe him civak jî jê fêr bibe. Em rûyê rast yê ûla derxînin holê. Bi rastî jî pir mînhacekî ilmenî demokratî hatî dînandin. Hîsal em ê di qonaxa seretayî de tetbîq bikin. Refê çar. Refê çar, pênc, şeş. Niha ji bo qonaxa navîn jî mînhac hatibî amadekirin. Bes em em wek kantona Şehbayê Efrînê me pirtûkê wê nikanî peyda bikirana. Demê pîşê me de wê qonaxa navîn û amadehî jî teqî. Belê yanî ji bo îsal refê çar û pênc û şeş. Cem çar û pênc û şeş e hev bî yanî. Mamoste Zelîh wek dibêjin Wek me gotî jî mijarekî gelekî fire mijara perwerdê ji ber ku mijarekî cîhanî ye ji lê hema dema me diqedê eger gotinek we hebe di dawiyê de mesajek we hebe ji bo sala nû kerem kin. Hêviyê me pir in. Baweriya me jî ku heye her kesekî di vê saziyê de dixebite em qardî hêviyê civakê xwe bin. Her zarokekî me, her xwendekarekî me pêşeroja civakê me ye. Em sozê didin civakê xwe hîro em pêşeroja xwe baş ferwerde bikin, baş zane bikin û pêşerojekî ji bo vê civakê bi rengekî demokrasî, bi rengekî zanistî, bi rengekî civak exlaqê civakê xwe em sozê didin vê em ê kar xebatê xwe berdewam bikin û em ê sala xwe 2024, 23, 24 eyn bi wê rêceyê serkeftinê û jê bêtir jî Em ê mesajê bidin her kesekî jî. Mesajê bidin dijminê xwe jî, mesajê bidin civakê xwe jî, mesajê bidin dinyayê tevahî jî. Rast e em gelekî penober in, rast e em gelekî em bibên astengiyên ciyanê jî ciyan dikin. Lê ema jî em ji îrada xwe, ji bo kar û xebatê xwe em her tim îsrar li ne û em di bi vê bûneyê jî em careke din vê salê pîroz dikin û em serkeftinê ji her kesî re dixwazin û ji wan re jî spas dikin. Belê baş e. Em ê herin gel Mamoste Fadil. Mamoste Fadil ji bo sala perwerdeyê ya nû gotinek we hebe, mesajek we hebe hûn dikarin bêjin. Em jî serkeftinê ji tevahî xwendekarên xwe re dixwazin û wek dibêjin bangawaziya me ji civaka me re ye. Îro em bi civaka xwe hene, hebûna me bi civaka xwe heye. Îro ev civaka ku îro xwedî li zimana xwe derdikeve, xwedî li nifşên pêşeroja xwe derdikeve, ji bo ku ev civak kanibe pêşeroja xwe diyar bike pêwîst e. zarokên xwe, nifşên xwe bi destê xwe bide perwerdekirin ser perwerdeyeke rast, ser îdeolojiyeke rast. Em jî sozê me bi civakê me re ew e ku em ê bikaribin pêşerojeke azad ji bo civaka xwe ava bikin. Belê, baş e. Em jî wek ekîba bernama Dengê Şehbayê û Qanata Rojava em jî serkeftinê ji tevayî xwendekarên me yê hêja û giranbiha re dixwazin. Bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yê yekemîn Mamoste Fadil Çawîş, Hevserokê Desteya Perwerdê û Hîndekariyê Şehbayê. Mamoste Fadil gelek spas ji bo beşdarbûnê we û nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn Mamoste Zelûx Bekir ew jî Hevseroka Desteya Perwerdê û Hîndekariyê li Şehbayê. Mamoste Zelûx gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas ji bo we jî. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.